سالڤەگەرە 26مینە کۆچکردنە کورتپەروەرە باژارە عافرینی هۆریک عسمان. هۆریک ئەحمەد عسمان دایک بوویە 1932دایە. یە گوندێکیە سەر بە باژارە عافرینە ڕۆژاڤایە کوردستانێرە. هۆریک di zarokteya xwe de li ser destê melan fêrî nivîsandinê û xwandinê bû. Xwandina xwe ya amadeyî li parêzgeha Helebê dest pê kir. Piştre derbasî qonaxa Nehê bû û li bajarê Eddebê bawernameya qonaxa Nehê bi encamê zorbaş li ser astê Sûriyê bi giştî wergirt. Di wê demê de înqîlaba leşkerî li Sûriyê çîbû û ew birine leşkeriya neçar tevî ku wehîdê bav û dî xwe bû. Piştî bîdawî hatine leşkeriyên neçar weke karmend di Komîta Veghostana Navxweyî kar kir. Piştre di rêveberiya ewlekariya Navxweyî Polîsê Medenî de kar kir. Di destpêka sala 1905 de bû yek ji tevgera Ensara Silam. Piştre endamê Partiya Şiûî li Sûriyê. Di sala 1957 da bû endamê Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriya. Di sala 1960 de Hûrik Ehmed hate girtin û di zîndana Elmezê ya Şama paytexta Sûrî de bi tenê hate dadgehkirin. Ji ber ku ew karmend bû di Polîsê Navxweyî de. Di encamê de ji kar hate derxistin û hemî mafê sivîlî jî hatine kişandin. Di Kongera 1972 ya Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriya bû endamê Komîta Navendî û di heman salê de bi Serokê Netewîya Kurd re Mele Mistefaya Barzanî re civiya. Piştî serdana Mele Mistefaya Barzanî hate girtin û bêhtir ji 15 rojan di zîndana parêzgeha Helebê de ma. Hûrik Ehmed weke serokê şanda Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriya ligel Partiya Demokratîk Kurdistanê Iraq û Partî Demokratîk Kurdistanê Îranê civiya. û di heman civînê de biryara şoreşa Golanê 26 meha Golanê 1976 hate standin. Di sala 1984 careke din hate zîndan kirin ligel sekretêrê El Partî wê demê Kemal Ahmed Derwîş di dema serdana Serok Mesûd Barzanî ji Şama paytexta Sûrî re. Her wiha roleka xwe mezin di avakirina Hevpemîna Demokratîk Kurdî li Sûriyê hebû. Hûrik Esman Ehmed di 16 meha Eylûnê sala 1984 koça dawiyê kir û li bajarê Efrîna Rojavaya Kurdistanê hate xakspartin.